Gelek berhemên balkêş yên nîgarên Iraqî di salên şer de hatin talankirin an jî wêrankirin. Lê nuha mîrata hunerî ya welat rûbirûyê metirsiyeke din e, sextekarî û bazirganiya neyasayî ye. Dîwarekî Mozexaneya Hunera Nûjen a Bexdayê dixemilîne. Tabloya Mirin ji dagirkeran re bi rengên xwe yê şîn û gewr ji aliyê hunermendê Iraqî yê pêşeng Şakir Hesen El Seîd ve. Yek ji wan berhemên kêm ên serdema wê ku hîn jî ji gel re tê nîşandan. Ew di salên 1970an de ber bi dawiya geşbîniya tevgera hunera nûjen a Iraqî ve hatiye afirandin. Ew hate parastin ji şerê sala 2003an de dema ku Amerîka derbasî Iraqê bû ku 8000 berhemên hunerî hatin dizîn û wenda bûn. Piştî bêserûbiniya ku li Iraqê çêbû, piştî sala 2003, hin kesan ji rewşê sûd wergirtin û ji bo berjewendiya aborî hewl dan ku berhemên hunerî saxte bikin. Tabloyên Seîd ku Koma Hunera Nûjen a Bexdayê li gel wênesaz û peykersazê Iraqî Cewad Selîm damezrand, dikare di mezadê de bigihêje 100,000 dolaran. Malbata hunermendê nemir dibêje ku wan bi serkeftî rê li ber firotina gelek sextekariyên berhemên wî girtiye û bi berdewamî têkiliyan bi mezadgeh û galeriyên navdewletî re bo sextekarî nebe. لدينا أرشيف شبه متكامل. Şensê me hey ku piraniya arşîva berhemên bavê min li ba me heye ku ji 3000 berheman pêk tê. Wekî din em bi galeriyan û mezadgehan re têkiliyên xwe didomînin û piştrast dikin her berhemek tê ber destê wan bê şêwira me nîşan nakin. Yek ji mezintirîn danhevên hunerî ên ku ji Mozexana Netewî ya Hunera Nûjen li Bexdayê wenda bûne, hin ji berhemên hunerî yên herî bi qîmet di sedsala 21an de di nav wan de hene. Rêveberê berê yê Mozexanê Elî El-Duleymî wiha dibêje. اكو عمل Di Mozexaneya Hunermendê Iraqî Faîq Hesen de berhemeke hunerî heye ku berî çend salan li Îmaratê hatibû firotin. Me dawî li vê hewldanê anî û danûstandinê di navbera wezaretên derve yên Iraqî û Îmaratî de hêj berdewam in. Lê belê di ciwara ku mirov asta rasteqîniya berhemên ku winda bûne diyar bike. Digel semyanekî nebelgekirî ku ji hêla rêveberiya berê hatiye nivîsandin. Hîna jî gelek ji berhemên hunermendên Iraqî wenda ne pêwîstî bi lêkolîn û lêgerînê li ser wan dibe.